Rosêl Fikret e, 15 salî ye, sefa dehan dixwîne lê xwendekara fakulteya tibbê ye li bajarê Duisburg li Almanya. Gelekî balkêş e bi rastî. Weke wê nehatin dîtin. Rosêl Fikret wê ji ji Duisburg li gel min be, mîvana dikime mîvana xwe. Nisrîn Ehmed jî dayika wê her du bi hev re bimirine. Rosêl û Nisrîn hûn her du jî bi xêr hatin. Çawa ne hûn baş in? Te bê sax bi ehle û sehle ser çavê me. Kî ji we Rosêl e kî ji we deqakê kî ji we Rosêl e kî ji we Nisrîn e? Ez Rosêl im. Ez Nisrîn dayika wê min bes em we nabînin tiştek tune yî. Ha tu me nabînî lê em te dibînin piştre tê. Sûret tune yî. Sûret tune piştre Sûret tune. Aha piştre tê me bibînê hûn her du jî maşallah weke hev xuya ne. Baş e. Ez ez Nisrîn pirsê ji keça te destpêkê bikim tu aciz nabî? Temam. Temam nayîn bileks. Ne baş e. Bileks. Rosêl dema ku min bihîst ku tu sefa dehan dixwînî, 15 salî lê tu beşê tibbê jî dixwînî, medîsîn yanî li Duisburgê. Bi rastî ji min re gelekî xerîb hat. Got çawa keçek sefê dehan be, 15 salî be û biçe tibbê bixwîne. Te çawa tu çûyî tibbê? Tu çawa medîsîn dixwînî û tu sefê dehanî? Çawa çêbû ev? Ev wilo programek navê wê Frühstudium li Almanya yanî yanî cam'a a zû ye yanî emrê te biçûk mereka riha li cam'a ew bi xwe ez jî nizanîbûm in ev evahan heye bes îca medresa me lenû ev sê sal ez ser hevdû ez ewel li ser medresê derdikevim îca medresa min mir ştexilî got nû vaye ev evahan heye yanî dikar riha li cam'a û Yani ez muhadira minerim û ez imtîhana biktibînim buare. Îca cam'a û medrese bi hev dûr tifiqîn û îca îca wilo çêbûn û Tu hem tu hem medresê dixwînî, dibistanê dixwînî, hem jî diçî cam'ê. Erê. Aha, tu dikarî her duyan bi hev re bixwînî. Ne zehmet e? Berê zehmet yanî piçkî dextê ser me ro bes yanî tiştek tiştek bê şixul nayê yanî hilmek min heye û ez dixwazim bigêmê ji ber lo divê ez bixwînim û ez ji bo ez bigêm hilmê xwe. Ez ê pişt re ji dayika te pirs bikim tu Rosîleke çawa yî lê Rosîl yanî tu du salê te man tu bekalorya xelas bikî ne gimnazyum. Sê salê min mane li Mustafa deha de me. A sefî deha de rast e. Wê demê tu gimnazyum û camiê tê bi hev re xelas kî tu çawa bikî? Tê biqedînî. Tê her du bi hev re biqedînî? Yani te cam binê te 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 bekalorya gimnazyum xelas kir wê demê tu di tibbê de di medîsîn de dibî sala çendan? Erê wextê îca ez nefsa mistewê bimînim yanî ana mecbûr in elemetê me dîsa ev qas baş bimînin û divê ez abîtuwa xwe yanî bekalorya xwe gelekî baş derxim ji bo îca ez herim tib. Tê tibê çi bixwînî? Tê çi yanî tê îxtîsasa tê îxtîsas bikî? Erê kêfa min gelekî ji cerrahê ê asaba tê. Baş e dayika te Nisrîn bi te re daxivê. Nisrîn ka ji min re bêje Rûsî li keçek. Tişkî mutewettir efwen bes. Tiştek nabe na na. Na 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 ma, maşallah gelekî zîrek e. Nisrîn Rûsî li keçeke çawa ye li mal? Xwedê Rûsê li keçekî ji newîkî gelkî hadi e. Aha. Diraya min de ye. Ez wê wek hevalan e tiştêk Ev tiştê hanê gelkî ez dayika ser dihefizînim ku nû timî gi hevalê zarokê xwe bin û elhemdulillah yanî ji alî xwendinê di bavê teban lê miqate bû. Bavê gelkî teeb pêr dît. Em em fedla wî jî nenekirînin bavê gelkî teeb pêr dît wexta biçûk bû di saet û sê saet pêr dirûnişt dixwend û dihişt bixwîne û Teban heta ji me dihat me tiştî ji war diwefirand ke ecwa bi ke çi bi yanî. Li mal alîkariya te dike? Ji ewla xwe di mumeyez. Li mal xwe di zarokek mumeyez hadi. Ji xeynî xwendinê di xwendinê de zîrek e, li mal jî zîrek e, alîkariya te dike? E alîkariya min gelkî dike elhemdulillah. Bi seraha ez qêmîşî wê nakim li malê alîkarî jê naxwazim ti carî. Be carkê dibînim giz nexweş bim, teban bim wek hemû keç yanî ji alî ja xwe dike. Hûn çend sal in Nesrîn li Almanya dimînin? Ji 2016 de ev 10 sal çêbûye. 10 sal çêbûye. Wê demê Rosiyê çend salî bû dema çû Almanya? Şeş salî bû. Em hatin Rosêla min şeş salî bû. Şeş salî bû yanî binêre di ev çend sal in gelekî pêş ketiye. Weke wê weke wê li Almanya belkî li kêm kes li li derveyî Almanyayê jî hebin hem bekelorya yanî sefê dehan be û tib bixwînê. Tê Rosêl tê hemû salên xwe temam bikê di salên xwe de tê xelas kê tib. Dikare sala xwe eydê bike deng nehat. Yanî tu tê tê sal bi sal di tib de jî di fakulteya pijîşkî de jî tê dîsa yekem derkevî di dema xwendina xwe ya cameyê de? İnşallah. İnşallah. Erê. Ne? Baş e. Ji binê Rosîl ji keç û kurên di emrê xwe de çi ji wan re dibêjî? Ji bo ku di xwendina xwe de her serkeftî bin. Ez ji wan bêjim bixwînin, li xwe miqate bin û tiştek mistehîl tune. Yanî xwe hilmek we hebe û hûn bixwînin, bişuxulin, hûn ê bigihên ew hilmê han înşallah. Tu hevalên te bîtir Kurd in yan Alman in? Her du hene, yanî Kurd hene û Alman jî hene. Di mal de hûn bi Kurdî diaxivin yan bi Almanî? Malê Ez ê malê em Kurdî diştexilin. Hûn Kurdî diştexilin. Xelkê we dibêjin diştexilin. Kêfxweş bû. Rojava. Ordi Rojava. Ez min sûretê te jî dîtin, kincê Kurdî jî li te ne gelekî şîrîn û ciwan derketiye. Hem tu hem Bes ez, ez dixwazim bes tişkî bêjim. Bêje. Keça min gelkî harîsê her carekê mutefewq be ra şapka bibe daxuyanî û yeka Kurdistanek Kurd e. Bravo yanî her biçe ku derê jî tu weke Kurd xwe didî nasandin Rosêl. Her demê serkeftî bî û te bibînim doktoreke cerrah û spas ji bo dayika te, ji bo bavê te, ji bo hemû kesê ku alîkariya te kirine. Edî Rosêl em ê te di rojên bê de doktor bêjin doktora Rosêl. İnşallah. İnşallah. Gelekî spas. Her serkeftî bî. Zor zor spas. Tiştekî dixwazî bêjî? Dixwazim hîn tiştekî bêjim. Bêje. Estaz û antisê xwenî ê medreseyê bikim ê ji alî min kirin û ez dixwazim gelekî spasiya miletê Kurd bikim û gelek spas ji bav û cav min jî û ji alî min kirin ez bigêm vê merhelê. Gelekî spas ji te re jî Rosêl Fikret ku 15 salî ye lê medîsîn tib dixwîne li Almanya. Dayika wê jî Nesrîn Ehmed ji Duisburg mîvanên min bûn. Mala we ava gelekî spas. Sağ be, spastir.